باش خوندەکارên me hêja û delal em careke dî borana wanekin û rojekin û ez hêvî dikim her û xêr û xweşiyê dibin. Wana borî me li ser komkirinê bir me got hêmaya komkirinê çawa ye û ya yeksanbûnê yan jî dema ku em bixwazin encama wê nadirxin me her du jora nivîsandin ya komkirinê jî. Ev hêmaya û yeksan yan jî dema ku em bixwazin encama wê bizanbin encama komkirina di hejmara em yeksan dinivîsin em encama wê na derdixin. Zarokno wana borî me komkirina li rex hev bir çawa li rex hev yanî dema ku ez bêjim mînak ev distêrkin li rex hev ez ê bêjim û yeke dî jî ez binivîsim em encama wê nakê dibe mesela çendin ev dono ev jî yeke dibin sê stêr ku em bikarin awayê hejmarkî jî binivîsin ev do komkirin yek dibe sê. Ev li vê derê hejmarê me û hêmaya komkirinê û hêmaya yeksanbûnê û encama wê ne hemî di rêzekê de ne li buware hevin yan jî em ê bêjin li rex hevin. Niha îro jî dîsanê waneya me li ser komkirinê ye lê vê carê komkirina li bin hev. Ew komkirin me berê me got ev na ya li rex heva îro jî em ê li bin hev bibin. Çawa? Niha li vê derê em werin mînaka yekê. Niha li vê derê bala xwe bidinê de hin pimpimok li cem me hene. Li vir çend pimpimokê zerin? Sê ne. Yek, do, sê. Ne sê pimpimokin? Ev li vê derê sê pimpimokê zerin. Em komî çend li vê derê pimpimokê pimbene li cem me? Yek pimpimoka. Em ê wanekê em ê bêjin hejmara xwe û hêmaya komkirinê em ê li bin hev binivîsin. Mêzênin hêmaya komkirinê li bin hejmara sê ye û ya yekê jî li bin hêmaya komkirinê ye û yeksan jî di bin hejmara yekê re ye encama wê ne wê çi qas bi me re derkeve em hemûya bi hevdûra kom bikin em wan bi hevdûra bihejmêrin yek, do, sê, çar. Bû çi qas li cem me li vê derê? Bûne çar pimpimok. Mêzênin ev ji ber çi em dibêjin li bin hevdûna ev li vir her hejmara me û hêmaya komkirinê û li vir hejmarên ya diya ku em komî wê dikin û hêmaya yeksanbûnê û encam hemî em li bin hevdû dinivîsin ji bo wê em bêjin komkirina li bin hev. Li vir jî bala xwe bidinê de ev li vê derê jî sê teşe bi me re hene ev li vê derê dowe şînin ev çendin? Dowe şînin. Em komî ya diya reş bikin em ê li vê derê bêjin do komkirin yek çend li cem me li vê derê ye reş? Komkirin yek, yeksan dibe çi qas li vê derê li cem me? Yek, do, sê. Encama wê ne dibe sê. Li vê derê mêzênin komkirina xwe em li bin hev çê dikin lê li vir em diguherin. Kawirin niha em li vê derê xêzika komkirinê ya li bin hev em bi vî awayî dinivîsin ji dêla hêmaya yeksan em vê xêzikê dinivîsin û ji xwe hêmaya komkirina me nayê guhertin em bi vî awayî em xêzika komkirina li bin hev em bi vî awayî çê dikin. Niha li vê derê me got em ê çawa çê bikin ev li vir çend pimpimok li cem me ne? Sê ne. Ev hejmara xwe ya sê me nivîsan. Komkirin mêzênin çendê pimbene li cem me? Yek. Em ê hejmara xwe ya yek jî binivîsin xêzika komkirina li bin hev em bi vî awayî dinivîsin yanî niha li vê derê dema ku me ev xêz nivîsan yanî em niha bin wê re em ê encamê binivîsin. Niha halo em mêzênin hemî li bin hevin têne çêkirin. Me got sê komkirin yek dibe çi qas em ê wa bi hevdûra bihejmêrin yek, do, sê, çar. Bûne çend pimpimok niha li cem me? Bûne çar. Li vir jî werin em mêzênin li vê derê çend teşe li cem me hene? Bi giştî niha li vê derê dowe şînin yek, do. Hejmara xwe ya do em ê nivîsin. Li vir çendê reşin em ê komkirinê binivîsin. Komkirin yek em xêzika xwe em dinivîsin li vê derê encama wê em ê binivîsin bi giştî do komkirin yek çi qas? Yek, do, sê. Dibe sê li cem me. Niha em dikarin mînakeke dî jî em ji we re binivîsin li vê derê em hin gula çêkin
گولک دو کۆمکردن ئەم دکارن کۆمکردنا خۆچێکرد بێ دەرێ کۆمکردن یەک گولەکە دی ئەم نهال vê derê em wa komî hevdû bikin em awayê komkirina li bin hev çê bikin em ê bêjin do komkirin ev li vir jî çend in dona xêzika komkirina li bin hev em çê dikin li vê derê dibine çend gul li cema yek do sê çar gul li cema çêbûn encama wêna çar e li vê derê em bi vî awayê komkirina li bin hev em bi vî rengî çê dikin nihal vê derê jî zarokna werin mêzênin hin girîftarî li cema hene dibêje em dikarin bêjin bi siwarî re mêzênin çend qedeh hene yek do sê çar pênc şeş bi siwarî re çend qedeh hene li vê derê şeş hene şeş em ê werin komkirin li vir û bi sozdayê re jî do hene komkirin do dibe çi qas li vê derê xêzika komkirinê ya li bin hev em çê dikin li vê derê dibin çi qas em ê hemiya bi hevdû re bihijmêrin lê ez ên hewanîzîkî hevdû bikim ji ber ûn tê de hûn da nebin me halo çê kir ji ber hûn bizanibin me ji ber çi hijmara şeş û do anî li vê derê me got bi siwarî re yek do sê çar pênc şeş qedeh hene hijmara xwe ya şeş em dilbîsin komkirin li vê derê çend bi sozdayê re jî hene do ne komkirin do xêzika komkirina li bin hev em çê dikin em ê wa bi giştî bihijmêrin em ê mêzênin dema ban komî hevdû kirin bûne çi qas yek do sê çar pênc şeş hev heşt bûne heşt qedeh li cema ya dî jî girîftariyeke dî heye dibêje sê gokê welatî û sê gokê zinarî hene bi giştî dibine çend gok mêzênin em dikarin bêjin ev her sê gokê sor yek do sê ev her sê yê welatî ne û sêya zinarî jî hene ev her sêkê kesk li cema hene yek do sê ev yê komkirin sê ev yê zinarî ne jî bi giştî dibine çend gok em ê wa bihijmêrin yek do sê çar pênc şeş bûne çend gok li cema li vê derê dibine şeş gok komkirina li bin hev em bi vî rengî çê dikin me got xêzika komkirinê evaya û hêmaya komkirinê jî li vir em dinivîsin û hejmarê xwe jî em hemî ji ber çi me got li bin hev me got ji ber ku hejmarê me û hêmaya komkirinê û xêzika wênekê û encam jî hemû li bin hevdû em dinivîsin ji bo wê jî em bêjin komkirina li bin hev niha zarokna em werin hîndarî rûpela pêncî û do pirsayekê em mêzênin çi ji me dixwazê dibêje em encama keranînê bibînin li vê derê çar gokê keskin li cema çarê keskin em ê hejmara xwe ya çar binivîsin û sê gokê sorin jî komkirin sê encama wêna dibe çi qas em ê bi giştî hemû goka bihijmêrin mêzênin dema ku ez bêjim yek do sê çar ev çar gokê keskin komkirin sêya dî jî sêya sor jî yek do sê dibin çi qas em ê hemû bi hevdû re bihijmêrin yek do sê çar pênc şeş hev dibin heft gok li cema pirsa doyê çi dibêje li gorî hejmaran em teşeyan di giroveran de xêz bikin piştira encama keranînê bibînin li vê derê wa hin girover ji me re deynana ev vê derê girovereke komkirin yeke dî yeksan dibe çi qas em ên ha li vir mêzênin divê giroverê de em kêfa xwe ne yan jî me got yeksan ya xêzika li bin hevdû em vî awayî dinivîsin em mêzênin divê giroverê de em kêfa xwe ne em çi binivîsin niha û hûn kêfa xwe ne em ê stêrke ez ê binivîsim yek wa çi hijmar dane me ya yekê yeka em ê stêrkekê binivîsin ya dî komkirin do em ê di stêrka binivîsin yek do encama wêna dibin çend yek do sê dibin sê stêrk li cema yek do sê em bi vî awayî çê dikin hûn jî kêfa xwe ne hûn çi teşeya ji xwe re xêz bikin hûn bizanin ya dî pirsa sêya dibêje çê em encamên keranînan bibînin
لفي داري عيني ريبازي أمي أنجامي بكرانين أخويا كومكرني أمي ببينن يا يكي چقاسا دو كومكرن شش دو كومكرن شش دبا چقاس الجمل في داري أمي وكومي هفدو بكن أم تكارن سر تليه دستي خوجي چه بكن ميزينن أفشش الجمع كومكرن دو دي دبن چقاس أمي وحموا بهفدورة بهجميرن يك دو سي چار پنج شش هفت هشت دبي چقاس الفي داري الجمع أنجام وينا دبا هشت يا دي يك كومكرن يك كومكرن يك دبا چقاس يك الفر هاي الجمع أمي بيجن هالفر ميزينن أف بينو سكا وأف يكا موابين الجمع هفدو كومي هفدو بكن دبن چقاس يك دو دبن دو الجمع الفي داري دبي أنجام ويناكي دو يا ديجي چار كومكرن بينج چار كومكرن بينج دبا چقاس الجمع أف الفي داري بينج تليمنا والفرجي چارن أما كومي هفدو بكن بين الجمع هفدو هفدو را كومكن دبن چقاس يك دو سي چار بينج شش هفت هشت نه أف الفي داري أنجام ويناكي نه الجمع يا ديجي سي كومكرن دو چقاس الجمع سي كومكرن دو يك دو سي چار پنج انجام وينا پنج پرسا چارا چد بيجي ما دبيجي پنج لينوسين جياني و دو لينوسين ريناسي هنا بقشتي چند لينوس هنا لفي داري دماكو از بيجم ميزينن دبيجي پنج لينوسين جياني هنا يك دو سي چار پنج اويه جيانينا ام بيجن پنج و دو لينوسين ريناسي جي يك دو اويه ريناسي جينا اف دو ام بقشتي دبنا چقاس امي وكومي هفدو بكن ما بيجن پنج طبعا بأواي كوم كرنا لبن هف پنج كوم كرن دو يكسان يعني شي انجام اوي دبا چقاس امي حموا بهفدورة بهجميرن يك دو سي چار پنج شش هفت دبن هفت پينوس بقشتي الجمع زاروكنو اف هنداريا رو پلا پنجي و دوبو ما في اواي وانا يا خواب داوي كر حتى وانا كدي ومبين خير وخشيد